Dem baş xwendekarên hêja, em dîsa bi hev re nemê îro waneyekî nû bibin, ew jî li ser wêjevanekî gelekî bi nav deng e. Li herêma em bêjin herêma xwe û li derdora xwe gelek xebat kirine di derbarê wêjeya kurdî de. Ka em bi hevdû re Mele Mensûrê Girgaşî nas bikin. Jixwe Mele Mensûrê Girgaşî navê vî helbestvanê me ê bi nav û deng Mele Ehmedê Girgaşê ye û li gorî çavkaniyên ku di destê me jî de hene jixwe ew awaya di sala 1783 de ji dayik bûye. Cihê ji dayikbûna wî jixwe ew gundê Girgaşê ye û jixwe li heman cihî jî jiyana xwe ji dest daye. Girgaşê ji xwe gundekî biçûçik e, dikeve rojhilatê bajarê Amed. Bêjin Mensûrê Girgaşî di zaroktiya xwe de ji xwe bavîna wî perwerde dike. Heya ku piştî bêjin bavî di seretayî de wî perwerde dike, piştre dire hicreyê feqeyan û di hicreyê feqeyan de wek gelek wêjevanên din ji xwe wek me got em bêjin zarokên Kurda di wê demê de di dibistanên olî de dixwendin ji ber wê jî di zimanê erebî de em bêjin pêş diketin wekî din jî zimanê zanistê bû an jî zimanê perwerdê bû zimanê erebî ji ber ku zimanê ola îslamê bû. Wekî din jî diçû em bêjin li cihê feqeya feqetî dikir û li gelek herêma jî geriyaye ji xwe em bêjin li Amedê xwendiye û li Bedlîsê jî xwendina xwe bi dawî kiriye. Yanî em bêjin te dît destpêkê di çûkaniya xwe de wexta hîn zaro ye em bêjin bavî wî perwerde dike piştî ku seretayî xelas dike ber bi navîn dire ji xwe dire cihê feqeya feqetiyê dike piştre ji xwe dire Bedlîsê li wê de xwendina xwe bi dawî dike û dest bi karê perwerdê dike. Ji xwe Girgaşî temenê xwe yê mayî jî em bêjin bi perwerdê û bi wanedayînê derbas kiriye, milet perwerde kiriye, em bêjin ew fêrî zanistê kirine. Ji xwe di derbarê jiyana wî de di sala 1846 de em bêjin jiyana xwe ji dest dide û wek ku me got jî li gundê xwe ku navê gundî Girgaşê ye li wê de jî wî dispêrin axê. Ji xwe Mele Mensûr wek gelek wêjevanên din ku cihekî wînî taybet di wêjeya kurdî de heye. Piraniyên helbestî na ji xwe li ser xwedanasiyê ne. Li ser xwezaya em bêjin welatê xwe helbest hûnandine û li ser mijarên baweriyê û xwedanasiyê jî helbest nivîsandine. Ew di ristina helbesta de gelekî şehreza û jêhatî bû, zîrek bû. Ji xwe bi pêşketina wê jî diyar dibe. Mele Mensûrê Girgaşî jî wekî helbestvanên wek gelek helbestvanên me nî din jî wî jî di wêjeya kurdî de rolek baş lîstiye. Xweşikbûna xwezayê a herêma xwe jî di helbestê xwe de dayî diyarkirin û ji xwe em bêjin li ser baweriyê jî helbest nivîsandine ka em li helbestek Mele Mensûrê Girgaşî guhdar bikin. Dibêje Cobar û bax û bistan kamil bûbûn tevave, şehlûl û endelîb bûn meşiyane hatine nave. Dibêje Cewab bibne reqîban mal nêrgiza xûnave. Nêrgiz pişkov daye sosin hem xiroş e, lale pir cefa ye, sumbil qabepoş e, bihareke ela ye sosin nêrgiz sosin zêrîn giroş e. Ji xwe ev her du malik li ser xwezayê nivîsandine. Ka em li wateyê jî binerin. Ji xwe di helbesta xwe de ev helbestvan çi dibêje? Helbestvan pesnê xwezaya welatê xwe dide, bax û bistan û robarên wî, gul û kulîlkên rengereng ê ku li welatî welatî dixemilîne, şahlûl û bilbil çawa bi serbestî awazan dixwînin. Li hemberî çavnebariya em bêjin ev kesên wek ku di helbestê de reqîb dayê xuyanî kesê ku dexşok e an jî kesê ku çavî bar nabe tîne ziman. Nêrgiz, sosin û navên cûreyên kulîlka ji xwe behs kiriye. Buhara geş û simbil û lale nû digihên. Yanî bêjin buhar giyaye asta xwe yî herî bilind. Ka em li wateyê peyva jî binerin, ji xwe di vir de wateyên peyva jî hene. Dibêje tevabe yanî tevahî. Yanî di helbestê de tevabe bi me re derbas bûbû. Li vir jî wek tevahî diyar e. Ji xwe şalûl û endelîb Ev jî du cureyên firindeyan e ku di nav wêjeya kurdî jî de an jî di nav wêjeya cîhanî de gelekî behsa va her du em bêjin firindeyan têne kirin. Ji ber ku ew piranî bi xwezayê re bi buharê re têkildar dibe. Wekî dî jî cewab ji xwe cewab peyvek erebî bersiv e û reqîb jî çavdêr e. Yanî ew kesê ku li ser tiştekî tiştekî dişopîne. Ji xwe peyva reqîb di sirûda kurdî jî hatiye ey reqîb her yanî kesê ku li ser tiştekî çavdêriyê dike û çavî bar nabî yanî. Xûnav ji xwe barana hûr e. Ew barana ku di buharê tê ji xwe Di stranek Nemir Mihemed Şêxo jî de dibêje dinya bû buhar xûnav hate xwar. Yanî ew di buharê de ew barana hûr tê ji xwe jê re dibêjin xûnav. Wekî di jî pişkov, xunc an jî buram. Yanî ew peqilka gulê dema nuh vedibe an jî ew xunca wêna jê re dibêjin buram bi erebî jê re dibe buram. Ji xwe roj jî coş e, ew hestin, ew pêş em bêjin coşa goteyê mirov. Lale jî ji xwe zembeq e, cûreyek kulîlka ye wek zembeq e. Ji xwe qabapoşî bergê simbil e. Yanî di vir de wek simbila dayê nasîn qabe poşî. Ka em pirsên nirxandinê jî temaşe bikin. Ji xwe Mele Mensûrê Girgaşî helbestê xwe bi piranî li ser çi nivîsandine? Ji xwe me got piranî li ser mijarên baweriyê, xwedanasiyê û li ser evîndariyê û li ser xwezayê. Yanî hersî cure jî helbest nivîsandine. Di pirsa dua jî dibêve malika li jêr şîrove bike. Gelo ka em ê bi çi rengî şîrove bikin? Ji xwe nêrgiz pişkov daye sosin hem xiroş e. Me got nêrgiz giyayê asta xwe yê buharê a herî pêşketî a herî bilind yanî temam û kamil bûye û sosin jî bi xiroş wilo bi coş bûye xweş jî bûye. Lale jî pir cefa ye û simbil jî qabepûş e. Ji xwe peyva cefa di zimanê erebî de ew kesê ku hêdî hêdî dûr dikeve û simbil jî qaba pûş e. Yanî simbil jî gihayê asta xwe yî herî a herî dawîn an jî ya herî bilind. Ji xwe buhareke ela ye, sosin, zêrîn, giroş e. Buharek ela ye, ji xwe ela jî yanî bilind e. Dibê buhareke bilind e û sosin jî zêrîn e. Yanî wek zêr tê diyarkirin û hem jî giroş e. Ka em bi dû vê jî de em binerin gelo di vir de di mijarê naskirina helbestê de paşînka bi pêvekê ve pêk tê. Ka em bi hev dûr temaşe bikin bê ev çi ye, li ser çi diaxive. Ji xwe di vir de paşînka ku ji pêvekan pêk tê em karin mînakê li ser bînin. Mînak jî dibêje Nêrgis pişkov pişkov daye sosin hem xiroşe. Ji xwe xwendekarên hêja em bala xwe bidinê dê. Heger em bixwazin rêzbendê nas bikin, ji xwe ev rengê şîn va diyar e. Peyva wek ku dibêje a bingehîn e, xiroş an jî xirûş û ji xwe ev tîpa e jî wek bêjin paşgirekê jî pêv tê evana evaya jêr em di dema me îro de em jêr dibêjin paşîng wek têgeh di demê borî de ji xwe redîf dihat hat karanîn ji xwe redîf jî peyvek erebî ye lê heger em bixwazin bi rêbazekî di bêjin ew an jî bi nav bikin ji xwe wek rêzbend an jî wek paşînka bi pêvekê ve em karin diyar bikin. Ji xwe lale pir cefa ye, simbil bi qabe pûş e. Ew jî eynî mînakî ji ber ku qafiya wana yek e. Ka em li malkê li cêr jî binerin. Buhareke ela ye sosin zêrîn geroş e. Yanî em hersîka hersî mînaka binerin ji xwe eyn mînak dikin. Yanî xoroş, pûş, geroş ji xwe ev hersî tîpa ez jî got bi dû dihatî ew jî wek paşîng an jî li gor berê ku wek redîf tê naskirin, li gor vêna em karin paşînkê jî diyar bikin. Baş e. Di vir jî de paşînka birepeyv heye. Ew jî li dawiya rêzikên helbestê birepeyvên ku di heman wateyê de yan jî heman erkî de ji bo ahengê têne bikar anîn. Paşînka bi repeyvê tê gotin ka em li mînakê binerin. Di vir de ji xwe dibêje çi? Dibê rast û çep tîrdane canî rast û çep, qews û reştozê kevanî rast û çep. Ji xwe ev di vir de çi tê diyarkirin? Wek ku em li renga jî binerin çawa ev tîr hatiye. Ji xwe heger em li rêzbenda wê yê sereke binerin ev e anî û li vir jî anî. Lê heger em li wekî di li paşînka birepeyvê binerin ji xwe vayê li vir e rast û çep dîs dubare bûye rast û çep û rast û çep ev di helbestê de vedigere wek paşînkekê pê re tê. Xwe mijara em bêjin vê mînakê jî zelal e. Yanî wek ku helbest me baş diyar kir, kesên ku helbestê bi giştî bişopînin jî wê heman rêbazî tê de dibînin. Xwendekarên hêja ji xwe em îro digihên dawiya vê waneyê. Got em li ser jiyana wêjevanekî navdar axivîn ku ew jî Mele Mensûrê Girgaşî ye. Heya waneyek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.